Li gundewarê Şamê topbarana hêzên rejîmê bi ser bajarokê Madayayê li navçeya Qelemon de berdewam e. Her wiha jê derên meydanî dane diyarkirin got firokeyên rejîmê bajarokê Madaya bi hejmarek bermîlên teqîner topbaran kirin û tê zanîn got bajarokê Madaya gelek koçberin ji bajarê Zebedanî û newala bire de li wir rûniştine. Hevdem pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li bajarokê Beda derketin holê. Li gundewarê Hemayê artêşa azad di tirambêlin rejîmê yên leşkerî li gundewarê Rojhilatê şikandin û hate zanîn got gelek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û birîndar ketin. Her wiha pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li navçeya Tilsexir rûdan û hate diyarkirin got hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û birîndar ketin di nav topbarana firokeyên rejîmê de. Di heman demê de firokeyên rejîmê bajar û bajarokên Letamna, Keferzeyta, Hesraya û Sayad bi hejmarek bermîlên teqîner topbaran kirin û di encamê de hejmarek sivîl bûn qurbanî. Li gundewarê Himsê pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li hewşit dîwan derketin holê. Her wiha artêşa azad tangek rejîmê li serê benda Edîk yêlkevîka bajarokê Girnata tê şikandin û hate diyarkirin got hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Di heman demê de hêzên rejîmê bajarê Tilbîsê bi avêştokê topbaran kirin û hate zanîn got hejmarek sivîl birîndar ketin. Li gundewarê Helebê pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li gundê Henderat û navçeya Melleh qewmîn. Her wiha artêşa azad bargehên rejîmê bi topên hawnê armanc kirin û di encamê de hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û birîndar ketin. Hevdem pevçûnên tund di navbera her du aliyan de li gundê Birêc û navçeya Menaşîr derketin holê. Di heman demê de li bajarokê Xan Toman jî şerekî giran qewmî. Li gundewarê Dereyê firokeyên rejîmê rêbendeke xwe pişaşîtî topbaran kirin bê got hejmarek kuştiyan were zanîn. Her wiha pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li derdora taxên Esed û Menşaya rûdan. Di heman demê de firokeyên rejîmê bajar û bajarokên Emîyê û Şêx Miskîn topbaran kirin û hate diyarkirin got hejmarek sivîl ji jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din birîndar ketin û gelek ziyan gihandin malên welatiyan.